Birêz Îbrahîm dema te xweş be bi rastî hinek mijar henin mirov matmayî dimîne bê çawa yan jî heyîrî dimîne bê çawa wana ji nav derxe. Niha cezayên Ewropayê li ser gelek grûpên çete bi taybetî Emşat û Ehrar Şerqiyê û Siltan Murad û hin komên din guaveya rasterast girêdayî dewleta Tirkiyê ne û binpêkirinan li bajarê Efrînê dikin. Lê li hêneke din em dibînin desthilatdariya Şamê dibêje Efrîn di bin kontrola me de ye, em li wir bihêz in, emnil am li wir e. Lê heta niha jî binpêkirin, revandin, kuştin li wir berdewam e. Em vê mijarê ji te nas bikin, em dixwazin te vêna ji hev derxin ji me re vê mijarê. Kerem bik. Roj baş ji bo te jî û ji bo temaşevanên hêja. Bi rastî wisa Hikûmeta Şamê bi xwe ne dest xwe daye. Hikûmeta Şamê dest îstîxbaratê Tirka daye. Ji ber vê jî di dema ev hikûmeta dibêje ku Efrîn di bin kontrola me daye, mana xwe jê bi xwe di bin kontrola Tirkiyê daye. Ji ber ku ew komên çekdar ê ku li Efrînê destê xwe dane ser Efrînê û ê ku xerabî dikin di hundir Efrînê de, ev komên ji re bêjin komên çekdar ê Tirkmen. Bêtirî wan Tirkmen in girêdayî ne bi îstîxbaratê Tirkî de. Ji ber vê jî Şam bi xwe heta vê deqê yanî paytexta Sûrî heta vê deqê hew û komên ê Emn el Am jê re bêjin ev bi xwe jî dest di dest îstîxbaratê Tirkî de ne. Ji ber vê jî dema dibêje Efrîn dest me de ye ew bi xwe bi rengekî Tirkî dibêje Efrîn dest me de ye. Ema tiştê li Efrînê çi dibin bi rastî alozî û muşkile problemê herû li Efrînê derdikevin çima Emn el Am nikare wan bisekinîne? Çima meselen Sultan Murad dibêje ez parça kim ji parçeyên wezaret wezareta a dîfa'ê me mesela hebe. Çima heta vê deqê nikane bisekine. Ji ber vê ez guman dikim tiştê li Efrînê çê dibe ne wisa çê dibe. Tiştekî jê re pîlankirî ye. Turkan jê re pîlanek daniye ji bo dikaribin ew Kurdên vedigerin Efrînê yan ku îtîfaqek di navçeya Qamişlo û Şamê de çê bibe Kurd vegerin Efrînê. Ji ber Turkan dema Kurd vegerin Efrînê ma armanca Turkan ji Efrînê çi bû dema dagirker kir? Armanca xwe Kurdan ji Efrînê derxe, dema Kurd vegerin Efrînê mana xwe gerek e ew Turkmen û Erebên ku hanin Efrînê ji Efrînê derkevin. Ji ber vê jî Tirk wisa lê dibin bi rengekî ku gerek e vegerandina Kurdan li Efrînê ne wek ew rengî ku belkî Şam bixwaze ew îtîfaqekî navçeya Şam û Qamişlo çêbe. Ji ber vê ez guman dikim yanî Şam dixwaze yanî belkî dixwaze bibêje ez destî min ser Efrînê û ew komên çekdarên dir Efrînê ew ya Girêdayî ne bi wezareta me de lê ema bi rastî çi li deverên dadirker Efrîn bê, Serêkaniyê bê, Girê Spî bê bi rastî meriv û rengekî stratejîk lê mijar dike, lê difikire baş lê Kuranî difikire ne girêdayî ne bi Şamê de, girêdayî ne bi Tirkî de. Ev her sê herîmana bê zêdetir Heleb tevahî yanî hindir Heleb bajarê Helebê û gundên Helebê û muhafiza Helebê wisa nav lê dikin tevahî girêdayî ne bi bandora Tirkî di hindir Sûrî de. Ji ber vê jî ez guman dikim a herî mirov baş fêm dike ji meselê ji mijarê baş fêm dike ku girêdana Efrînê di bin dagirkeriya Tirkî de ne di bin Şamê de. Lê Şam dixwaze bêje wela ez im û ez karim ser îtîfaqê bikim û ez dikarim geftûgoyê bikim û gengeşê ji bo Efrînê bikim. Lê ema bi rastî wisa hebûna Şamê di dir Efrînê de emn el am û a girêdayî bi hikûmeta Ehmed Şera de bi rastî ne li Efrînê ye. Ji xwe bi rengî xwe bi li derve dibe Efrîn lê ema Efrîn di bin bandora Tirkî û komên çekdarê Turkmen de. Belê heval Îbrahîm em vê yekê ji te pirsin gelo li gorî nerîna we hûn dişopînin van mijaran ji nêz ve. Çarenûsa van çeteyan wê çi be di dema pêş de? Enê ez guman dikim heger ku nêzikbûn di navçeya rejîma Tirkî û û qese Hesedê de hinkî çêbibe di warekî di warekî leşkerî de di warekî polotîk de belkî gelekî baş be. Yanî çiqasa ew nêzikbûna û îtîfaqek di navçeya her du aliyan de çêbibe ew belkî karibe di navçeya Şamê û û Qamişlo de jî hinkî rê bi rê yanî mijar bi rê kevin ji bo mesela mijara Efrînê. Yanî Şam bi rastî yanî hikûmeta Şamê nikare îro bibêje ez wellahî ez li Efrînê me. Ji ber vê jî dibê ku yanî geftûgo gengeşe bi Tirkî re bê çêkirin û ez guman dikim yanî belkî di rojên were de heger ew gengeşa ew ew gengeşa û geftûgo di navçeya her du aliyan de pêş de bikeve yanî wek sêgeştek çêbiye di navçeya Şamê û Enqera û Qamişlo de. Ji ber vê jî hinkî dema pêş bikeve belkî dikan bê hikûmeta Şamê dikan bê ew komên çekdar derxê dervayî Efrînê. Ji ber ku mayîna va komên çekdar di bajarên dagirker de, bajarên Kurdî de wisa wek bandorekî nîketîv dide ser vê herîmê û heta ji bo Şamê jî nexweş e. Yani dema Şam dibêje ez destê min li ser vê herîmê ye. Û ne dest ser herî me û dema geftûgoyê bi Qamişlo re çêdike, bi Hesedê re çêdike ji bo dikarin bi mesela mijara Efrînê û nikare bike. Ji ber vê jî ew xwe jî dikeve tengayî. Ez guman dikim di pêşerojê de dibe ku geftûgo bi navçeya Qamişlo û Enqera û Şamê de baş bû mijara Efrînê çêbibe. Ji ber ku bi rastî Şam ne dest xwe ye. Heta niha di bala me de no Şam dikare biryara bide, dikare ber xwe bide, dikare tiştekî bike, gengeşeşikê lê bi rastî nikare ne geftûgoyê xwe bi ser dixe. Herêmên dagirker ê ku Tirkî di bakurê Sûrî de ne, nikare ti carê Şam yanî bi rêxê di navçeya geftûgoyê Qamişlo re. Belê, em bên li ser mesela cezayên li ser yan jî şertên ku gi Amerîka û Ewropa li pêşiya hikûmeta Şamê danîne. Heta kîjan astê hazir e yan jî heta kîjan demê êdî ev şertana, ev mercana wê pêk bên. Yek ji wan jî derxistina çeteyên biyanî ji nava Sûriyê ne. Li gorî te dibêje çiqa dem ji hikûmetê re divê heta van şertana pêk bîne? Niha dewleteke kûr li Şamê heye. Ev dewleta kûr belkî ew ya destî xwe bîtir dirêj e di hundir hikûmeta Şamê de. Na belkî em lê binerin Ehmed Şera tê naskirin û kesên hene ser ragihandinê bi navê wan tên rastkirin. Lê ema bi rastî di bin perde de xuya ye di bin masê de jî hikûmeteke din heye. Belkî nav lê dikin Meclis-il Mujahidîn wisa tê gotin li Efxanistanê jî wisa wisa tê. Meclis-i Mucahidîn hebû ez guman dikim belkî Meclis-i Mucahidîn girêdana wan û bandora wan dibin wetaya Tirkî de seytara Tirkî de ji ber vê jî ez guman dikim dema geftûgoya Qamişlo û Şamê biçekî gavne mezin bidine xwe belkî ew Meclis-i Mucahidîn a Tirkî de girêdayî mesleha Tirkî bîne holê û belkî tiştên ku Tirkî dixwaze bîne holê. Ji bo civaka navdewletî û danstandina wê bi Şamê re yanî heta çi Wetayî dikaribe bandorê bide ser û ji bo karibe Şam pêk bîne. Vê em bizanibin Şam ew Meclis Mucahidîn ew hikûmeta Şam e veşartî a ku na el Mucahidîn nav lê dikin. Ev hikûmata di nav wê de îstîxbaratên navdewletî hene. Ê Tirkiyê hene, ê Qeterî hene, ê belkî Xerbî jî Amerîkî jî hene. Ew Di nav van de jî ka heta çi çi dereceyê dikaribe bandorê bide ser hikûmeta Şamê. Heta vê deqeyê Şam mihtacê Ewropayê jî mihtacê Amerîkayê jî û mihtacê Siûdiyê jî. Lê lê zexma Tirkî û û bandora Tirkî li ser Şamê jî gelekî pir e. Heta çi dereceyê karibe xwe ji bin destên Tirkî xelas ke ez guman dikim dosa şerekî navxwe di nav xwe de dibê bike heta jê xelas be. Ji ber ku çima ji ber ku Çima çima bandora Tirkiyê li ser heye Birêz Îbrahîm? Yani em dixwazin vê yekê ji te bibihîzin. Çima bandora Tirkiyê ewqasî li ser heye? Ji ber ku avakirina Tirkî û hatina Tirkî û komên çekdarî esasen ê ku bi Ehmed Şer re hatî Şamê, bêtirî wan Tirkan ve girêdayî ne. Yanî çi mehna xwe ye 3500 Îxorî cinsiya Sûrî bidine wan. Çi mehna xwe ye belkî 10,000 jî heye vekişerin dibe 3500. Çi mehna xwe heye ev komên çekdar ê ku nav lê dikin el Sultan Murad û û Şah û nizam çî ku ew kesên hane eş Şerqiyê û tiştê wisa nav lê dikin ew jî bûne esas bûne bingeh di hindir Wezareta Dîfa a Sûrî de meselen. Eva tiştane gî jî vegerandinê ne. Yanî ev hane bandorekî xwe yê leşkerî hene, yê îstîxbaratî hene, tevgera wezarete heye. Her tiştekî ber vê jî ez dibêjim yanî bandorekî leşkerî û îstîxbaratî û Meclis Mucahidîn a ku hukm dike Şamê ê ku veşartî bin masê de ev bandora Tirkî gelekî ser heye. Belê. Heval İbrahim ez em dixwazim behsa ew têkiliyên di navbera rêveberiya xweser û desthilata Şamê bikin her wiha wan bendên di navbera meclisên her du taxan Eşrefiye û Şêmexsûd û desthilatdariya Şamê ku di yekê Nîsanê de pêk hatibûn. Hin ji wan bendan pêk hatin weke meselan em bêjin berdana dîlgirtiyên di navbera her du aliyan de derdora 400 dîlgirtî hebûn hatin berdan. Êdî li gorî em dişopînin li gorî ji me re hate gotin dibêjin hin bendên din jî hene vegera koçberan bawayekî ewle ji bonakê Efrînê. Eveya hata çima hatiye tewlokirin, çima hatiye paşxistin, wisa ev dosyaya maye. Herwiha win weke Kurd li Ewropayê çawa li vê mijarê dinerin, danûstendinên di navbera her du aliyan de. Niha Şam Şam dixwaze gav nebavêje. Yani xuya ye Şam dixwaze gav nebavêje lê ema şepêl ne di nav hikûmeta Şamê de hene belkî rê nadin ku ev gavana bên avtin. Ez wisa guman dikim yani gor xwendinekî kûr ji mesele mijarê re yani Şam ew ew şepêla a Ehmed Şera û bi wedanê jê re dibêjin a Şamî yani ew grûpên Şamî di hundir hikûmeta Şamê de dixwaze bi rastî geftûgone çêke bi Kurdan re û dixwaze geftûgone bi Hesedê re çêke û ji bo yani mijara Helebçê zate wek Nimûnakî ber çavan e xuya dike wisa yanî. Lê ez guman dikim bandora grûpên din ew grûpê hane ê ku ez nav lê dikim Mucahidîn ev ê di nav hikûmeta Şamê de nahêlin gav bi ser kevin. Ji bo. Ji bo Helebê jî zatê Heleb her kes zanê ne dest hikûmeta Şamê de. Heleb bandora îstîxbaratê Tirkî li ser Helebê gelekî heye. Ji ber vê jî gavên ku li Heleb bên avitin ez wisa dibêjim dibê ku yanî gertûberek navçeya Qamişlo û Enqera de çêbe. Yanî ew bi xwe yanî heta hikûmeta Şamê jî dixwaze meselen ev nêzîkbûna çêbe di navçeya Qamişlo û Enqera de heta kan bên mijaran ser xê. Ev ji bo Helebê çima wisa dibêjim? Ji ber Helebê gav nehatine avitin. Ê piştî we gavan dikê çawa bavêne? Nikane 100% hikûmeta Şamê pêk bîne. Çima nikane pêk bîne? Dibê meslehakî sisiyan heye. Ma problema herî mezin ku Şam Şam bi xwe ne meslehak xwe tene heye. Sê meslehê xwe ne. Dibê tu Tirkî riza bikî û dibê tu Şamê riza bikî û dibê tu ji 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 mijarê xwe jî bikevî heta tu Şam ji te riza be. Yanî Şam biryara Şamê di Helebê de jî heta ew gavê hatî avitin dîsa ne ê Şamê ne. Dîsa ez dibêjim bandora Tirkî ser heye. Yani çi gav bê avitin bandora Tirkî. Ji bo me em bi rengekî lê dinêrin wisa wek şîrovekirineke stratejî wek navdewletî. Ez guman dikim Ewropa jî û Amerîka jî yani gavekî baş avitin ji bo ev komên çekdar û kesên wan bi rê dikin kirin lîsteya a terorê. Lê ema ev ne bes e. Divê tiştekî din bê kirin. Yani ev divê tiştekî din bê kirin evana bi rastî li erdê Sûriyê bên şopandin. Yani meselen Dema Ewropa kir ev kesa Ewropa Amerîka kirine lîsteya terorê temam ka hikûmeta Şamê ev girtin. Ma ev yana anha dibatin li cem rejîma anu li Şamê. Ez guman dikim rejîma Şamê di rengê xwe hene. Rengekî kenekî hê wisa dixwaze tiştekî baş Kurdan re bide bistinê û rengekî xwe yî jî hê ew rengayî veşartî girêdayî bi îstixbaratê Tirkî de lîstekê Kurdan re dilîze dixwaze xuya bike û ez dixwazim gal nebarin Wê demê wê demê çawa Amerîka ji van her du rengên yan jî rûyên Desthilatdariyê razî ye. Desthilatdariya Şamê çawa ji van her du rûyên ku gita anî ser ziman razî dibe? Yeka weke Amerîka. Ez ez guman dikim Amerîkî destekî Brîtanî hin bi Sûrî de heye. Destê Brîtanî jî hinkî Amerîkî nexwazin dest bavine ji destê Brîtanî. Çima? Ji ber ku hikûmeta Şamê ew çêkirina Ehmed Şera ew tevlegera wî bi destê îstîxbaratên Brîtanî û Tirkî ji vê re tê. Helbet Ji ber vê jî Amerîkî naxwazin wisa wek mesleha Brîtanî di hundir Şamê de hinkî xera bikin. Amerîkî jî ez guman dikim Ewropî jî wisa ne zat yanî peyvên ê serokên Frensî jî û ê gotinên ê rojane li Ewropa li derkê li hikûmetê Ewropî jî û Amerîkî jî ne ji Şamê rizan e. Ew dixwazin Şamê bînin bikin çargoşakî gor berjewendiyê xwe di pêşerojê de. Yanî dema ez dîsa dibêjim 3500 Îgorî Ew xwe ne 3500 e belkî deh hezaran jî hene Îgorî hene, Ezerî hene, kesên hane ê ji her derê hatine bi navê Mucahidîn hatine tevî Heyete Tehrîr hatine Şamê, tevî Hetiş hatine Şamê. Ev kesana dema cinsî dike çi mana xwe heye? Ji çi re van hazir dike? Yanî çima tu teyarekî radîkalî yanî şepêlekî radîkalî tu amade dikî di hundir Şamê de çi gaye çê heye? Û tu tevlî wizareta a a a dîfayê dikî hundir Sûrî de yanî emn el am jî bi erebî Çima tevlê dikî? Me tu armanca te hene. Edî Amerîka van hazir dike ji şerekî herîmî re, belkî Îran be, belkî Iraq be, belkî Lubnan be, belkî şerekî nizam kê re be, wana hazir dike. Ji ber vê jî Amerîkî wisa hinkî radisewin ji bo şerî vana hinkî demê didine kê. Lê ema ez guman nakim Amerîkî jî dikaribin mijara Efrînê di nav kevin ya mijara Helebê jî ber ku bandora Tirkî gelekî heye li ser mijarên ê sînor ê ser sînor ê sînorê Tirkî re bandora gelekî heye. Yanî wisa wek meslehe çêbî. Mesleha Amerîkî heye, mesleha Brîtanî heye bi rengekî veşartî, mesleha Frensî heye, mesleha Siûdî heye. Yanî hikûmeta Şamê û biryarên wê û tiştên erînî û tiştên nîketîv û pozetîv di hundir Şamê de girêdayî ye bi ev bendên ku hatî girêdan bi hikûmeta Şamê de. Bendekî Tirkî ye, bendekî Siûdî ye, bendekî Qeterî ye. Yek bi peran hatiye, yek bi tekelî hatiye, yek Şam birî Çîn nêzîkî Amerîka kiriye bi wê tekelî hatiye, yek ku bandora xwe emnî heye. Lê Tirkî bi rastî bandora xwe emnî jî heye, îstîxbaratî jî heye. Belê rast e. Beriya ku ez xatirê xwe ji te bixwazim ez dixwazim yanî vê yekê bi temaşevanan re parve bikim li gel te. Gelo li gorî te gereke vegereke çawa pêk were ji bona kê koçberan bi taybetî niha hejmareke koçber li me temaşe dike daxwaza wan ya destpêkê û herî dawî hertim ew e ku vegerin ser mal û milkên xwe. Li gorî nerîna te dibêje gerek vegereke bi çi rengî were kirin? Çi gav bêne avêtin heta ku xelkên koçber vegerin malên xwe bêjin temam bê pirsgirêk êdî em dikarin li ser axa xwe bijîn? Niha vegera Efrînê wisa berê me digot vegerina Efrînê Hinkî me guneh heqê milet dikir ji ber ku bi rastî Efrîn gelekî tê de alozî û tiştên çêl bin gelekî xerab in. Ez niha wisa wek nêrînekî dibînim. Ez bêm ku Efrînî dikaribin kesên hane ê ku bi tev yanî ne şexsek û ne malbatek û ne didî yanî. Wisa weke 10,000 û 20,000 bi tevahî vegerin Efrînê. Wisa vî rengî û ez guman dikim ew komên çekdar nema yanî nikarin di wê di wê zerfî de hinkî zexmê bidin ser milet. Na vegera Efrînê tiştekî stratejî ye. Kurd vegerin Efrînê ji ber ku Efrîn wek xezanekî gelên miletê Kurd di wê herêmê de û divê vegerin Efrînê. Û hîn ew komên çekdar ku berê yanî bi rengekî aşkere nav rengekî dizî dikin. Yanî tê bala min salên nodî li Tirkiyê wisa dikirin Kurdan re Erkerekon derketin û Înkerekon û Îsabat û wisa. Eynî li Efrînê wisa ev mîjiyên salên nodî ku li Bakurê Kurdistanê dikirin eynî di hundir di hundir Efrînê de anha dike Tirkî di rî kesên Turkmen û îstîxbaratên xwe dike. Lê nevegera Efrînê jî neçare nûser. Divê vegera Efrînê çêbibe. Her ku em li bendê biryara xoserî bin ev gelekî baş e. Yanî xoserî ekîd vê baş bixwîne mijarê kanibe tewqîtê demê bide a yekê. A didiyan pêşdebûna geftûgoy û gengeşeya di navçeya Qamişlo û Şamê de gelekî baş e. Lê ez wisa wek nêrîn dibînim ku Efrînî biyan bikin vê xwe rakin 50,000 tev herin Efrînê. Belê. Wek sedma pêş dikin. Yanî vegerin Efrînê ji ber ku vê bi rengekî mezin bê xwendin ino eva dikê çawa milet vegerîne nikan. Lê a baş bi vî rengî sedmê ino 10,000 20,000 bi hev re herin Efrînê. Yan ji wek belê yan ji weke te got nerîna te yê duyemîn jî ka xwe li hêviya têkiliyên di navbera Rêveberiya Xweser û Desthilatdariya Şamê de bigirin mine bê çi jê derdikeve encamên wê di dema pêş de heta serê vê salê çi ne. Gelekî spas Îbrahîm Kaban şîrovekarê siyasî ji Elmanyayê li gel me hazir bû te ev şîrove li gel me parve kirin gelekî spas mala te ava. Spas bo jî.